Ez Îbrahîm Xelîl nivîskar im ji bajarê Hesekê me. Xwendina xwe a bilind min li Helebê temam kir. Li wêjeya Fransizî xwend. Destpêkê min xwe dît ku ez meyildarê nivîsandinê me. Bi ji xwe ji ber ku xwendina me û hemû pirtûkên ê li hawîrdora me bi zimanê erebî bû, min jî bi erebî dest pê kir. Sala 88 ez fêrî zimanê kurdî bûm. Û min dest bi nivîsandina bi zimanê kurdî kir û min wêjeya fransizî jî xwendibû li Helebê di salê 91 92 de dest pê kir. Min romanek ji zimanê fransizî navê Berf min anî zimanê kurdî. Paşê min pirtûka a Seydayê Ebdirehman Kewakibî min zimanê erebî kir zimanê kurdî tev ku gelekî zehmet bû. Zimanê wê yê erebî pir kem bû. Hewcedarî xebatekê zêde bû ku tu karibi erebiya wê jê fêm bike. Paşê me ez û hevalê xwe Abdullah Şêxo me pirtûka Mamoste Bextiyar Elî me ji zimanê kurdî me kir zimanê erebî. Me got ji bo birayê me yê ereb jî zanibin ku kurd çawa dinivîsin. Gurzeçîrokin me hene, qisas qesîra heye. Helbest heye min nivîsî ji bo zaroka û hem jî ji bo mezina ew jî di dîwan hene ew jî ez ê înşallah ez ê wan bidim ber çapê nêzîk. Ez dixwazim di vir de wek nameyeke di rêya we re bigihînim her kesê yê ku rewşenbîrên me yê yê Kurd ku li guh bidin zimanê xwe. Ji ber ku heger em guh nedin zimanê xwe yê Kurdî û em zimanê xwe yê Kurdî pêş nexin, Kes kes xulamê me tune ku vî karî ji me re bike. Ez dixwazim tevgera wergerê gelekî xurt bibe û nameyek ji bo rêveberiya xweser jî li vir li Rojavayê Kurdistanê ez jê dixwazim ku navendeke netewî ji bo wergerê saz bike li vê dekê û kesên kesên ku kuf bin ku hêja bin vî karî bikin wan tê di bi kar bîne û ku karibe erkekî netewî be ku karibe vî erkê xwe yê netewî bi jî bîne.